لگوری جدرن خوجهی لکردستان سوریه گورز چاندنیه لپاریزگاه حسکه یا کردستان سوریه و ساله دراوشکه گلک خراب ده در بازده به گو اف سال تیگوتن گو خرابترین ساله ده دیروکا پاریزگاهی ده. بر همه و ساله پاریزگاه حسکه جگنم 250,000 تن درباس نکریه و بر همه جه به تن 42,000 تن بو و اف هجمارک گلک کیمه جبرگو هر دم بر همه پارێزگehê nekemî 500,000 ton genim bû. Godwerzê sala 2022 ve berhemê parêzgehê gihişte 2 milyon ton û sala 1988 ve jî nekemî vê hejmarê bû. Yek ji sedemên vê xirabiyê, piraniya çandiniyê yê genim û ceh bi bejî gobêhtirî 300,000 hektar e. Ji tevahiya 320,000 hektarî ji planê derket û bi tenê 92,000 hektar avî bû. Sedemek din jî ya vê nizimbûna berhemê parêzgehê heye, ew jî necîbecîkirina plana çandiniyê ya guhatibû destnîşankirin. Gorêjeya cîbecîkirina genimê avî gihişte 34 ji sedî û genimê bejî 77 ji sedî û cehê avî 54 ji sedî. Ev kêmbûn jî li gelek sedeman vedgere yek ji wan nepeydabûna pîdawîstiyên giring wekî bizirên çandiniyê û semadê. Herwiha nebûna elektrîk û sûtemeniyê. Ji bilî rewşa ewlehiya xirab li deverê bigiştî, guhêla xelkên parêzgehê berê xwe bidin çandina genimê bejî û kemûn û kizbera û reşreşk. Sedemek din jî ya giring heye ew jî nihatina baranê di heyva adar û nîsanê de û hatina wê pişt re başiya wê kire xirabî û bandoreke gelek xirab li çandiniyê kir. Parêzgeha Hesekê ji baştırîn bajarên Sûrî di çandiniyê de ye. Salane bêhtir 40 ji sedî ji ber hemê Sûriyê bi giştî pêşkêş dike. Ji ber got piraniya xelkên wê biriya vî karî jiyana xwe berdewam dikin.